Kerem kin. Keremdar bin. Siyasetçiyek hûn jê hez nakin heye gelo? Ez ji teva hez nakim, ji kesî hez nakim. Çima hez nakin? Ne durist in. Durist nînin. Ne ê Kurd bi Kurdîtiyê re durist in, ne ê Tirk bi Tirkîtiyê de durist in. Tev ji bo menfîetî ne çeqeliyê dikin. Ê çima wisa dikin? Ê menfîeta dinyayê zaten ji ji Adem û vir de kî xapiye menfîeta dinyayê û meqam xapiyaye. Ew jî bi meqam dixapin. Wexta meqam dibînin menfîetê dibînin terka her tiştî dikin. Însaniyetê ji bîr dikin, îslamiyetê ji bîr dikin, hiqûq ji bîr dikin, edaletê ji bîr dikin, wekheviyê ji bîr dikin. Înca vî hanêka jî layîqî însaniyetê nîne. Însaniyet cidiyetê dixwaze. Ha diçin wê derê xera dibin. Vî hanêka îdî dikevin etra nefsa xwe. Ew ya hanêka milet ji bîr dikin. Milet di çi derdî de ye, kula wan çi ye, ez ji te re bêjim îhtiyaciyê wan çi ne, vî hanêka tev ji bîr dikin. Van davêjin pişt guhê xwe. Va jî eybekî pir mezin e. Madem ku wekîlê miletê ye, gerek derdî wî milet ve, ne derdê wî ne şexsî wî be. Gerek li wê derê xewa wî neyê. Miletê wî birçî ve, gere li wê derê ew jî birçî be. Wexta ku miletê wî di rehetiyê de be, hê gere ew jî di rehetiyê de. Heta ku nekeve rehetiyê, gere rehetî jê re tune be. Inca vî hanika jî li cem wan tune ye. Spas maliya we. Ez jî spas teşekur dikim. Ez ji te weka jî hez nakim. Çima hez nakî? Ji ka ji me re çi kirine kî? Ji Tirkiyê re çi îş dikin? Yani tev boş boşî boşina çi derê pera zitînin ondan sonra xelqî xelqê di cihê xwe de dêlin. Kîjan milet kîjan miletvekîlî kîjan siyasetçî duşulmîşê xelqê xwe bîye kî em bêjin wayê viya duşulmîşê xelqê xwe dibe ya derdê xelqê xwe anlatmış dike lê derê. Yani pir zor zor. Tune ye tu dibê. Yani xelqê xelqê xwe yani her her xelqê xwe ji xwe re berdane. Ancak xelq çareserê xwe mêze dike. Yani siyaset ki derê çareserê xelqê mêze ke tune ye. Duşulmîşê xelqê xwe be tune ye. Ez bawerî nakim. Kîjan siyasetçî dibe bira bibe. Yani tevî çixara xwe ne, tevî jî fayda xwe ne. Tabî yekî xalê yekî ya dibin. Dibin xalê yekî însana. Ê tabî dibe ki ya xalê min tune wela ez ewa mame. Yani dûrim şu anda tev ewa ye. Yani ez tev boş im. Her ankî boş im. Yani ew qasa milet wekîl diçin wek gedar hev dixin. Başka çare ew tune. Hev rezîl dikin. Ama ji xelkê xwe re tişkî tune. Yani şu anda xelkê wî terva dire Yani kesê ku were bi duşunmuşê xelkê xwe be xelkê me acaba li we dira çi sorun yaşamış dibe. Li we dira çi sorun heye kesê ku anlatmış ke tune. Ez bawerî nakim teşekkür dikim. Spas. Ser çavan re. Walla min ji yekî jî hez nakim. Hema em ji teva jî hez nakin. Em tu kesî saxlem nabînin kî em jî hez bikin. Çima ji wan hez nakin? Kîjan tê serê çirûk e. Em hevkî Salan bibînin em ê jê hez kin. Em jê xwe hez dikin ew jî weye. Eleştirîya xê wan jî heye em bidin ew jî xizmetê nakin. He. Ew jî çinûrê mecbîr dikin. Em mecbîr dikin. Seçim tê dibêjin raya bidin me em ê qazinc kin em ê ji xwe bidin we. Eydî tê kes serê derê merive nake. Ne were ye. Ne were. Em dê hêk saxlem tine. Em dê hema gîtik je di vî warî de Yanî çiqas îlerleme çêdibe ewqas çirokî pir çêdibe. Yanî di warê me de wisa çêdibe. Çiqa îlerleme çê ewqas jî çirokî zaf çêdibe. Ev sedema siyasetçiye ye. Sedema siyasetçiye ye evet. He, jik hez neke. Em giş hez nakin. Çima hez nakin? Nak. Hezim insana tune İnsan dürüst nene, dürüst. İnsanekî dürüst nebe meriv hez nake. İnsan dürüst nemane. Siyasetek baş nakin yani. He? Na, na, na. Hep ne siyaset tune ye. Siyaset giş bûyî menfaat, pere. Giş bûyî pere. Herkes ceva xwe dinêre. He? Herkes ceva xwe. Herkes cibini cibine bakacak gidecek. He. Herkes kurmancî. Herkes cibe xwe mêze dikin. Siyaset nemayî. Hezkiriz nemayî. Duristîz nemayî. Hani duristlik nerede var? Duristlik tune ya. Ez jê hez nakim, ez Erdogan hez nakim. Çima jê hez nakî? Ka ne baş e, ka milet perîşan kiriye. Ne were ye. Ma wexta ku ew hat dolar 1500 bû, ana bûye 45. Wisa niye? Ê ew meriv tê hezkirin. Nayê hezkirin. Lê kesekî ku hûn jê hez dikin? Ez Demirtaş hez dikim. Ew jî di girtîgehê de. Ê ez ji bo çi? Bo Erdoganê niye. Spas. Spas. Ê nizam ji kî hez dikin? Ê ne partiya me me ji kesî jî hez nakin. Çima hez nakin? Ka em xistine çi halî ya ew jê tune ma. Û ji me bêtir zanin. Roj baş. Spas. Pir nizanim. Yê hez dikê heye? Yanî HDP. Siyasetçî ne partî. Wela ez hez dikim. Nizanim. Pir nizanim wela. Ez derim wela. Siyasetçiyek ku hûn jê hez nakin heye gelo? Heye pir heye. Kî ne? Ama Siyasetçiyek hûn jê hez nakin heye gelo? E wala. Kî ye? Navî bêjim zor e îşê me. Ji xwe we fehm kir tev. Yanî em bibên ser me neke belay. Na. Yanî vê her kes zane. Kesek tenê heye tu jê hez nakî yan? Yanî kesek tenê ye rê. Kî ye? Ez nayêm bibêm ya nebim. Bira dondurê min de bi ne wer. Çima jê hez Tê jî zanî kî ye. Çima jê hez nakî? Hez nakim yanî ka durum norteyê zaten. Çawa me re jê hez bikin? Yanî ê em jê hez dikin heyî. Mesela Selahattin Demirtaş. Ew jî girtîgehê de ye. Erê. Ama em jê hez nakin ew jî belî ye zaten. Yê jorê ye. Ê jorê. Min digot ez şirket de xwe davê ser koltuxê. Ew e. Yani ew. Spas. Spas xweş. Em jê kurmancî kişa hez dikin. Yê ku hûn jê hez nakin? Kes yew esta? Ne. Hûn kur ê kurmanca şima kom re hez nekin? Ê kom ra. Ê kurmanca siyasî ra. Ha siyasî ra. Yê hez nekena ew heye? Ma te re hez nekin şo. Kom ra. Ji kî bila hez neke? Çok var. Şu anda dem part kurmancı yok. Zazaki ayık şu anda min dem de moyew re hez neke. Ay verino ra ma hez ke moye newe ra hez neke. Kürdüm Kürtleri de severim. En siyasi kan kay rınd niye. Ay ka pe berdo. Ay ka pe berdo way rındo. Spas. Yani zaf e kijan bêjim. Ê baş hemû cezayê de ne zaten. Eyvallah. Spas. Eyvallah.